Bi yariyên Agirî. Dengên bilind û coşeke mezin. Li Yarîgeha Nêvdewletî ya Zaxo piştevaniyê li tîma Zaxo dikin li xola nava Iraqê. Li yariya digel tîma Sîna Eda. Gorî vî cimûrî hemiyê bim. Dinya hejar. Kerok hejar. Heta ez bibim ez gorî Zaxo me. Tîma Zaxo bi tomarkirina du golan beramber golek bo Sînae şiya sê xalên yariyê Dest xwe vebînî. Hêviya me ve çend roj e min hêviya vê rojê. Cumhurê Zaxo dê tehediya Asya û Ewropa jî ketin bi izneha Xwedê. Min gelek şûl hêlan pêxemer ev yariye çunku ev yariye gelek ya muhîm bû. Li gor kargeriya tîmê pitirî 40,000 piştevan amade bûn. Yanî ruhiyet me dît di ferîqî de hebî tîmî de hebî. Cara ewlî ke wasa nebî rastî li gel kerx me ew ruhiyeta ferîqî nedît. Tu zanî jî yarî bû yariyê ekîd yanî însicama yarîzana pitir li gel êk dirist bidin. Piştî dumahî hatina yariyê, piştevanan keyfxweşiya xwe ji nava yarîgehê derxistin. Li dema vegera wan ji bo mal. Yusuf Musa Rûdaw, Zaxo.